Birêz Galîp Ensarîoglu parlamenterê AK Partî yê Amedê her ji wî bajarî li gel min e. Dem baş Birêz Ensarîoglu tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim pirsa yekemîn li ser mesela hebûna nakokiyekê di navbera AK Partî û MHP'ê de li ser çûna Îmraliyê gelekî hate behskirin. Bi rastî nakokî di navbera AK Partî û MHP'ê de hebûn piştre AK Partî mecbûr ma qebûl bike? Yani AK Parti hiçbir şeye mecbur değil. Mecbûrî tu tiştekê nîne. Tişta ku AK Partî mecbûr e bike ew e ku vî karî bigihîne serkeftinê. Yê ku ev kare day dest pê kirin, wê demê xwe MHP nebû û dema ku MHP dijberê proseyên wiha bû, me pêvajoyên Osloyê û yên Xabûrê û û pêvajoya yekîtî û yekrêzî û biratiyê û û pêvajoya çareseriyê her me kirin bi navên cuda cuda her tim bi îradeyeke mezin Serokkomarê me Birêz Recep Tayyîp Erdogan bi îradeya wî û di pêvajoya wiha ya çareserî û di pêvajoyên çareseriyê di pêvajoyên nebûna şer û pevçûnan ji bona çareserkirina vê pirsgirêkê îradeyeke gelek cidî nîşan da û da destpêkirin jî ji xwe. Niha vê carê Niha vê carê û eva weke proje Hevpeymaniya Cumhur û dewletê bi xwe ye û bi îradeya birêz Serokkomar bi xwe dest pê kiriye û û Dewlet Bahçelî jî roleke hêsankarî di tê de lîstiye û her wiha sûdeke wî ya gelek cidî di vê pêvajoyê de hebûye ji ber ku ev pirs pirsgirêk Pêwîst e di warê derûnî de jî bê birêvebirin, ne tenê bi avêtina pêngavan ve hûn pirsgirêkê bi awayekî rast çareser bikin. Ji bo ne hûn pirseke civakî çareser bikin û vê bûyereke wiha, mijareke wiha ku ewqas êş û rûndik bi xwe re anîne, di warê derûnî de jî pêwîst e bê nirxandin. Niha ji bona ku di warê derûnî de bi başî bê birêvebirin, Birêz Devlet Bahçelî roleke gelek hêsankar lîstiye û mirov nikare rola wî biçûk bibîne. Di vê pirsê de tu caran AK Partî û MHP neketine nava du dilyan yan jî nêrîneke cuda. Lê dema ku ev pêvajo tê birêvebirin helbet hûn van mijaran gotûbêj dikin, gotûbêjan li ser dikin, hemû aliyan ve hûn gotûbêj dikin ji xwe ji bo vê yekê hûn li vir in. Komîsyonê jî 18 civîn di vê pêvajoyê de encam dan. Komîsyonê guhdariya her kesî kir, hemû aliyan kir. Yên ku gotina xwe li ser pêvajoyê hebin, ji malbatên şehîdan bigire heya dayikên şemiyê û heya dayikên aştiyê, heya rêxistinên civaka sivîl û heya digihe partiyên siyasî û ji akademîsyenan heya rojnamevanan. Di vê pêvajoyê de ka dê sûda kî bigihê vê pêvajoyê hemû hatine gotûbêjkirin û û ji her nêrînekê û ji her aliyekê nêrîn hatine wergirtin. Niha hatin gihîştine dawiya vî karî. Hemû aliyên ku pêwîst bû bihatine guhdarkirin hatine guhdarkirin. Komîsyon wê van hemûyan weke raporekê pêwîst e amade bike. Lê di van danûstandinên Îmraliyê de, Ocalan gotibû ku bila komîsyon were vir cem min, hinek tiştên ku ez ji komîsyonê re dibêjim hene û ez dixwazim sûdê bigihînime karê komîsyonê. Helbet aliyên vî karî diyar in, eva projeyeke dewletê ye, dewlet jî di warê teknîkî de aliyên xwe yên peywendîdar pê ve mijûl in, ji xwe hevdîtinan li gel aliyan encam didin. Îradeya Serokkomarê me heye û îrada Hevpeymaniya Cumhur û Devlet Bahçelî heye. Li Tirkiyê paradîgmayeke nû derketiye holê. Di Ocalan jî got ku ez dixwazim sûdê bigihînime vê paradîgmayê û ji wê rojê heya niha weke aliyeke vê pêvajoyê ji xwe ewa damezrînerê vê rêxistinê ye ku eger dê şer û pevçûn nemînin wê tundûtijî nemînê û û rêxistin wê xwe hilweşînê û wê tev li jiyana siyasî û civakî bibe, aliyeke vî karî ji wê çaxê Abdullah Ocalan e. Lewra Abdullah Ocalan bi wan da bangawaziyên ku heya îro kirine çi di warê xwe hilweşandinê de, çi danîna çekan de û çi vekişandina hêzan ji Tirkiyê ev hemû pêvajo meşandine. Ji xwe di nava rêxistinê de jî hinek nêrînên cuda, nêrînên ku hevdu nagirin, nerazîbûn, guman jî em dizanin ku hene. Ê van hemûyan yê ku ji holê radike îradeya Ocalan bi xwe bûye. Lewra jî ev pêvajo ku bi vî awayî niha berdewam dike, êdî gihîştiye qonaxekê ku mirov nikare jê vegerê. Ev pêvajo ne tenê ji bona nehiştina terorê û yan rêxistin xwe hilweşînê, eva pêvajoyeke dîrokî ye û di heman demê de li vê cografyayê Kurd û Tirk bi awayeke giştî bikaribin hevdû bigirin bibine hevpeyman. Ev hevpeymanî wê ji bo hemû Rojhilata Navîn jî aştiyê bi xwe re bîne û û ji bona hemû gelên li Rojhilata Navîn jî wê sûdmend be û ev hevpeymaniya Kurd û Tirkan ji bo her du gelan li Iraqê jî û li Sûriyê jî û li Tirkiyê û li Îranê jî wê li van hemû cografyayan Kurdên ku dijîn wê aştî û aramiyê bîne. Birêz Ensarîoglu, belê ez dixwazim vê jî belê ez Ez dixwazim vê jî bipirsim, gelo naveroka vê hevdîtina şanda komîsyonê û Abdullah Ocalan Wê were eşkerekirin, em ê hemî zanibin Abdullah Ocalan ji komîsyonê re çi gotiye? Şimdi şöyle, komisyon tabii Ez dikarim bibêjim ku komîsyonê biryara veşartîbûnê daye. Heya deh salan yên ku tiştên ku hatine gotûbêjkirin wê di arşîvên dewletê de bêne parastin lê ji bona silametiya vê pêvajoyê Wê ji niha ve neyên aşkerakirin. Helbet zanyarî belav dibin, axaftin belav dibin û digihêne her kesê û li derve gelek tişt têne gotûbêjkirin lê bi awayekî fermî tiştên ku li hundir têne gotûbêjkirin wê bi temamî bêne tomarkirin û wê bêne arşîvkirin û lê heya deh salan weke sirra dewletê wê bêne parastin. Niha niha ka pêwîst e biçin cem Ocalan yan naçin? Ka yan bi awayekî online tev li civîna komîsyonê bibe û yan jî şandek biçe cem Ocalan. Niha mijara Ocalan ji ber ku mijareke gelek hestiyar e, di encamê de kesên ku siyasetmedar in wê fatûreya wê siyasetê jî ka di li ber çav bigirin yan na hinekî girêdayî vê yekê ye. Niha vir de Serokê MHP'ê ku daxuyaniyek daye û wisa kir ku weke her tim vî karî hêsantir bike. Û AK Partî jî got ku ew erênî nêzîk dibin bo çûna Îmraliyê. Pê de jî dem Partiyê û partiyên din jî yek du daxuyaniyên erênî hatin dayîn û û gotin ku ew ê endamên xwe di wê şandê de deynin. Lê CHP CHP nexwest ku fatura siyasî ya vî karî bide û got jî ku ku eger mumkîn be ez vî karî di warê siyasî de ji xwe re binirxînim. Ku di rastiyê de dema vî karî dest pê kir eva dest pê eva kareke mirovî ye, kareke niştimanî ye, kareke ser siyasetê re ye ku pêwîst e wiha bê nirxandin. Bi berdewamî her kesê ev yek got. Lewra jî niha ji bo vê yekê di vê komîsyonê de hemû partiyên siyasî hene. Belê ev pirsgirêk wê çareser bike. Ez dibêjim ev pirsgirêk dê vê carê çareser bibe. Eger ranteke siyasî ya vî karî hebe bila kerem kir hemû partiyên siyasî di nav de bin. CHP di wan pêvajoyên derbasbûyî de jî pêvajoyên çareseriyê ku hebûn digotin ka çima Ev vê pirsê nabine parlamenê, pêwîst e ev pirs li parlamenê bê gotûbêjkirin, bi berdewamê digot navnîşana çareserî parlamenê. Ê hate parlamenê jî kerem kin di nav danin jî ku nav dabûn wê karê me hêsantir bike û vê pêvajoyê jî wê asantir bike ku eva wê ranteke siyasî bi xwe re bîne û wê CHP jî bara xwe jê werbigire. Lê dibêjin ku me qezenc divê lê me zerer nevê. Eva wiha nabe. Pêwîst be ku yanî eger hûn vê rîska siyasî li ber çav negirin û xwe bidine kêlekekê û xwe biparêzin û sibê jî di warê siyasî de bibêjin ku ez bêrêziyê li malbatên şehîdan min nakim û ji ber wê jî ez neçûm Îmraliyê û û di çarçoveyeke girseyeke teng ya nijadperestî de ku bixwazibin kar bikin û me jî tengav bikin tu wateyeke xwe nîne. Divê her kes samîmî be, her kes durist be û destê her kesê di bin vî kevirî de be û em hemû bi hev re vê pirsê çareser bikin. Bêjin dibêjin em ji komîsyonê venakişin lê em naçine Îmraliyê jî. Dema ku di warê siyasî de rexne jî hebin divê bibêjin ku wela em neçûbûne Îmraliyê û tu tawaneke me tê de nîne. Ev ne helwesteke Birêz Ensarîoglu niha hûn jî dizanin êdî pkk xwe fesih kiriye, rêkxistinek. bi navê pkk nemaye. Divê ew gerîla ji serê çiyê dakevin. Ji bo vê yasa pêwîst in. Ev yasa kengî wê biçine pêşiya parlamentoyê? Heta serê salê temam dibe ev mesele? Helbet di mijarên wiha de pêwîst e mirov zêde lezê neke ji ber ku gelek hestiyar e deriyê tu yê ji mîkroban re vekirîne. Dema ku hûn pirseke wiha li Rojhilata Navîn çareser dikin, hêzên navdewletî yên ku naxwazin pirsgirêk çareser jî bibe û vala nasekinin. Li hember îradeyeke wiha mezin ku tê nîşandan, em hêvîdar in ku provokasyonên wiha ji wê vala derbikevin. Lê pêwîst yanî lez hebe lê ku weke mirov bibêje komîsyon piştî hevdîtina li gel Ocalan rapora xwe bi awayekî bi lez wê pêşkêşî parlamenê bike. Ku mijara danîna çekan, hêzên ku çekdar in û pêşeroja wan, çarenivîsa wan û endamên pkk tevli jiyana siyasî û civakî bibin, ev pêvajo ev hemû pêvajoyên ku em behs dikin Di çarçoveya van danûstandinan de wê bibine raportek û wê pêşniyarên xwe pêşkêşî parlamenê bikin. Di vê komîsyonê de ji ber ku hemû partiyên siyasî hene hema hema ev pêşniyarên ku pêşkêşî parlamenê jî dikin wê bibe pêşniyara hevbeş ya hemû aliyan û pesendkirina wan li parlamenê jî zêde zehmettir nabe ez dibêjim. Li vir li pêşiya me Pêvajoya bûdçeyê heye, pesendkirina bûdçeyê heye. Di meha kanûnê de em neçar in ku vê mijarê gotûbêj bikin. Ez bêjim ku piştî meha kanûnê ev mijar wê bê gotûbêjkirin. Niha komîsyon wê rapora xwe pêşkêş bike û piştre jî ew di çarçoveyan pêşniyarên ku hatine pêşkêşkirin hemû partiyên siyasî wê nêrînên xwe bîne ziman û wê helwesta xwe nîşan bidin û piştre jî bêne cem hevdu û helbet di derbarê çareserkirinê de wê pêngavên Gelekî spas birêz Galîp Ensarîoglû parlamenterê AK Partî yê Amedê tu mêvanê me bû zor spas.